Rêncberên bi navê Taybet Artunç û Fevzî Artunç ku hevjinên hev in, her sal çend çêlek û pezên xwe difiroşin û bi cil û bergên gelerî geştyariya cîhanê dikin. Ji ber ku îsal derketina dervê Tirkiyê di çarçova tedbîrên hember belavbûna vîrusa korona de pir zehmet bûye, her du geştyar berê xwe daye nava welat û li herema Serhedê û Derya Reş digerin. Em li ber behra Wanê rastê her du geştyaran hatin û me çîrokan wan geştyaran guhdar kir. Fevzî Artunç û Taybet Artunç ji gundikê Melê Şirnexê ne û debara xwe piranî bi rêncberiyê pêk tînin. Çîroka geştyariyan wan bi firotina çend pez û çêlekan dest pê dike û bi wî pereyî dest bi geryana cîhanê dikin. Em rêncberî wey halê xwe wey gundîgê ê me jî çêleka xwe firot, can û gayê xwe firot, peza xwe firot ku perê me derbikeve çunkî derewey Japonya tu biçî biha ye yanî derewey Kuba tu biçî biha ye ê tu çêlena firoşî te ewa heyî çunkî. Wisa diyar e ku Fevzî Artunç pir dixwaze her derê cîhanê bigere. Gelo di warê geştyariyê de hevjîna wî Taybet Artunç çi difikire? Me jê pirsî û wê ramanên xwe wiha anîn ziman. Ewil de me jî digot me gelê hes nedikir. Ewil me digot zarokê me em têlî mal can û hin mînê me hin me re tê û em piçikê aciz dibî bêhna me teng dibî. Min digot em naçîne. Min got ku ne diya me tu here ez nayê me. Û na got tu min re bê ez jî rehet e wijdana min jî rehettir e. Em rehet serbestî min piçik kû de dinê tedîm û hevalê yek jî bi çêtir e. Xwedê em ewil piçikê aciz dibî bêhna min teng dibî ji vê paşê piç û piç em ji elimî. Ev der ji Viyana ye. Paştextê Awusturya ye. Her wiha Fevzî Artunç û Taybet Artunç di dema geştyariyê de cil û bergên gelerî li xwe dikin û li cihê herî navdar yê wî welatî govend digirin û wêna dikişînin. Kêkê sedema wê em Kurd in. Em ji erf û edetê me, kultura me ev in. Gelê dî dewletên dî yên Ewropî yanî hatin çema cil û bergê me dîtin, zanî em Kurd în û qesta me dikin û vê wêneyê xwe hevalê me bikêşînin. Gelek keyfa we ji hatê. Cana me govend girt, ew hatin hevalê me nezanîn jî lê belê ji ber ku ji ber ku hema welî keyfa xwe ji me re bînitê. Piştî bênvedanan li ber behra Wanê, malbata Artunç li ser nexşê riya xwe bi hev re eşkere kirin û berê xwe dan girava Axtamarayê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Şirîna min delala min were ba min.